Dem baş hevalno, em ê îro xwe fêrî hest û hîs bikin. Ez bi hêvî me ku bi lê we be. Baran dipere, axê av dide, dar beşîn dibe, baran jiyan e, baran xweşî ye. Nezan yan jî kewden. Weke vî kesê li ser çiqilê darê rûniştiye û wî çiqilî dibire. Bilez. Ev mirov bilez dimeşe û pir kexez jê dikevin. Şad yan jî bextewar. Dema ez û hevalê xwe Alan digihêjin hev, em bi hev re dilîzin û em pir şad û bextewar dibin. Xemgîn. Dema ku ez dibînim ku mirovekî kurd bi zarokên xwe re bi zimanekî biyanî diaxife, ez pir xemgîn dibim. Şaşwaz. Dema bersiva min ya ezmûnê hat, ez şaşwaz mam li ser asta daketinê tevlî ku min baş ji ber kiribû. Bi şerm. Demekê ji berê de ez bi xwişka xwe re bi almanî diaxifîm û hevalekî min î alman ji min re got, Qey zimanê te tune ye ta ku tu bi xwişka xwe re bi almanî diaxife? Êdî min ji xwe bi şerm kir û di pey re min xwe fêrî zimanê dayikê kir. Betilî. Dema ku payîz bû min alîkariya bavê xwe kir bi birîna daran, lê ez pir betilîm. Tirsîn yan jî tirs. Dema ku birayê minî piçûk di nîvê şevê de ji xew dirabe, pir ditirse û tê li ba min. Xeyidî. Dema ku rojbûna min bû, pir diyarî ji mir hatin lê birayê minî piçûk xeyidî ji ber ku min nedanî. Bi êş. Va rojan ez pir bi êş im ji ber ku kevir di kurçikê min de hene. Birçî. Gotinên pêşiyan, Xewa miriya tê lê xewa birçiya nayê. Birêz. Mamostê minî kurdî mirovekî berêz e. Diqîre. Dema ku birayê min dixeyite pir diqîre û min hêrs dike. Tî. Ez di havînî de pir tî dibim û pir avê vedixwim. Bi hiş yan jî jîr. Mirovên bi hiş yan jî jîr başiyek ji başiyên wan şaşitiya ku dikin barê wê hildigirin lê naxin destê mirovên din de.